بڕیارە دساعتên pêşiya me da Wezîra Bergeriya Fransayê bi geha Hewlêra paytext piştî ku ji Bexdayê guftûgû û nîqaşên xwe digel berpirsên wî welatî bidawîîne. Hêjan di heman kevanê de radwastim li ser peywendiyên Hewlêr û Parîsê û giringiya vê seredana Wezîra Bergeriya Fransayê ji bo Hewlêrê divê dema hestiyar da ku aloziyên li navçeyê her ku diçin kûrtir dibin bi taybetî aloziyên di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê da li ser hindek diltengî ew çêbûne li ser hêrişên wan bû ser Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ku bûne hêncetek dana destê Tirkiye ku berdewamî ew navçetêne bordoman kirin xelkê sivîl tête kuştin û birîndar kirin bi sedan gundan bi tenê divan dû sê mehan da hatine çûl kirin zarar û ziyanên gihiştine sivîlên Herêma Kurdistanê bi milyonan dolaran e. Ez zêdetir radwastim ji Barês Ezîz Mamilî çavdêrê siyasî dipirsim birêya Skypê ji Parîsê digel me de. Barês Ezîz tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ya pirsiyar divê demê de ew e ya hemîşe her timî tête dîtin ku Fransa giringiyeke zêde bi Herêma Kurdistanê dide. Ne tenê Kurdên li vê parçeyê berku li her çar parçeyên Kurdistanê giringiyê dide. Çima ev giringiye û ev seredana ev rûke ya Wezîra Bergeriya Fransayê ji bo Hewlêrê tu çawa dinirxînî? Giringiye Fransa ji bo pirsî Kurd, ji bo neteweyê Kurd, ji bo stratejî Kurd, ji bo pirsî jeopolitîkê Kurd tiştekî mêjûyî ye. Lanî kem li 50 salî rabirdû de Fransa dewrekî baş bîniye ji bo peywendikanî navneteweyî Kurdistan li layek û welatanî dîke li layek. Fransa nek her bo xwe ligal Kurdistan peywendekî baş kirdiye belku dirgay peywendikanî navneteweyî navçeyî li Ewropa û li derwey Ewropa jî li Amerîka jî kirdotewa û dewrekî giring bîniwe. Niha îro jî ji ber serdanê Wezîrî Şerrê Fransa xanimê Florence Parly ew derdikeve ke rasteke sefer ligal Iraq bo lê giringiyekî zêdetir ji dev peywendî Fransa digal hikûmetî Herêmê Kurdistan ve ew derdixa ke Fransa bawerî ew e ku nabe dewletî biyanî Tirkiye و ئێرانی jî dest bixine nav karûbarî navxۆyî ve Baş e Barês Ezîz bû guhertina van hevkêşeyên alozên li navçeyê bi taybetî jî derheqê peywendiyên alozên di navbera Herêma Kurdistanê Hewlêr û Bexdayê da li ser budceyê û mulefê emnî û tenduristî û gelek mulefên dî hene. Fransa bi vê seredana xwe ya Wezîra Bergeriyê dikare çi bike yanî? Ji bo hinekî hêwirkirina van astengiyên her wekû pêştir jî Emmanuel Macron got ez digel wêyekê me ku mafên destûriyên Herêma Kurdistanê bênedan bêne cêbejêkirin. Dikare çi biguhere? Babetekanî fermî ke diyarî kirawin li çavpêkewtinî xanimê Florence Parly tiştî wa nedîtirawe bas nekirawe lê Fransa hemîşe dewletî Iraq ji bo wê rêzadineke dewletekî demokratîk bê, dewletekî federal bê, dewletek bê ke li Kurdistan rêzî xwe hebe pirsî Kurd li nav destûrê Iraq rêzî lê bigîre û peywendikanê Iraq û Kurdistan li ser binemayekî demokratîk û rêzdananî dûberekî bê her tûkla bi xwe bê. Fransa dewrî bînîwe û hiç wextekî ew neşardotewe. Îro Wezîrî Şerrî Fransa bêguman digas berpirsanî Iraq ji bo peywendî baştirkirdin ji bo rêzgirtinî zêdetir li hikûmetî Herêmê Kurdistan li Iraqda bêguman dewrî bînî û axaftinî kirdo و داواکاری کردو ل برپرسانی Iraq. باشه هون چاوارێزکەن divê demê da çi herîkariyekê Parîsê bi taybet ji bo Hewlêrê hebe ji ber ku em di qeyraneke aloza aborî tenduristî jî de darbas dibin. Hûn dibêjin dê hebe yan jî tenê seredaneke li ser astê robûrobûna Daişê aloziyên li sinûran dibe ku hemahengiyek hebe. Bêguman Fransa li salî 2019 yek dana peymanî stratejîk digal Adil Abdulmehdi wajo kir û ew peyman pir tişt digirêtewe bi taybetî lew helûmerze da ke Amerîka xerîke kem kem derdikeve Fransa dixwaze dewrekî giring bîne û yekek lew dewraneke dibîne bêguman bayextan be doxی کوردستانە بە پەیوەندی حکوومەتی
کوردستانە دەگەڵ بەغدا و هیچ وەخت نەشاردوتۆ فەرەنسا ئالیکاری دژ بە جیهادیزم و هەروەها لە ئالیای دیپلۆماسی بە حکوومەتی کوردستان ڕێز دەگرێ و درێژە دەدا. باشە بە هەماهەنگی دگەل کوردان فەرەنسا دکارە چ بکە ji ber ku em dibînin armanca xastekewê heye li rojhelata navarast hebûna xwe xurttir û bihêztir bike bi taybet piştî behsa derketina hêzên Amerîkî bi temamî di nava 3 salan da li Iraqê Fransa bi rastî jî dikare cihê Amerîkayê li Iraqê bigire eger hatû biguhere dê çi hevkêşeyên siyasî diplomasî herwiha emnî li Iraqê û di berjevandiya Kurdan da bêne guhertin li ser vê axê ji ber ku dûstekî kevne yê Kurda. چاو لێ بکەن فەرەنسا تەنیا وڵاتێک بۆ ئەمریکا لە تەواوی ئەو ماوەی لە 2023 لە بەغدا بۆ لە عێراق بۆ یەک جار وشەی فدرال حکوومەتی فدرالی نەهانێ سەر زمان ولی فەرەنسا هەمیشە بایەخی داوە بە فرەنەتەوەیی بە دەستورێک کە مافەکانی نەتەوەی کورد و نەتەوەی عەرەب پێکەوە بپارێزرێ و ئەوە جێ گرنگە دەردەخا کە بایەخێکی گرنگ دەدا بۆ بوونی نەتەوەی کورد پرسی نەتەوەی کورد استراتێژی نەتەوەی کورد و ئەوەشی نەشاردێتەوە باوەڕێ من ئەوە کە فەرەنسا دەوری دەبێ ئەگەر بێگومان دخوازێ لە استراتێژی داهاتووی عێراق دەوری گرنگ ببینێ و بەشێک لەوانە حکوومەتی کوردستانە کە دەبێ لەلایەن حکوومەتی عێراقەوە ڕێزی بگرێت لە هەموو ئاڵێ لە ئاڵێ پەیوەندی ئابووریەوە پەیوەندی دەستوریەوە لە پەیوەندی دژ بە داعش و گەشەکردنی هەموو بوارێکی فەرهەنگی و ئابووری. باشە دە هەموو قەیرانان دام دکارن بێژن ئابووری سەربازی ئەمنی هەموو جارەیە فەرەنسا لە کێلەکە کوردان ڕاوەستی ئەم ji bîr nakin ya sala 2017 jî wê astengiyên ketine pêşî Herêma Kurdistanê ji aliyê diplomasî ji welatên cîran û heta derve jî piştî referanduma serxwebûnê ku Fransa yekem welat bû ku derî vekir li pêşiya van danûstandinên diplomasî. Dixwazim divê demê da bizanim li ser maseya guftûguyan di navbera Hewlêr û Bexdayê da Fransa dikare bibe hêzek li pişta Kurdan ji bo garantîkirina mafên waniyên destûrî? بێگومان فەرەنسا لایەنی دیموکراسی بە پێچەوانەی مخابن بە پێچەوانەی وڵاتی یەکگرتوەکانی ئەمریکا لایەنی دیموکراسی و فەرهەنگی و کولتوری دیموکراتیک لە فەرەنسا گەلێک مەزنە و ئەوە لە سیاسەتی دەرەوەژدان زیاتر بەرچاوە ئەمە دەبینین لە پەیوەندی لەگەڵ ئیسرائیل و فەلەستیندا لە فەرەنسا سیاسەتێکی دەروەی سیاسەتێکی دوو دەوڵەت لە پەناییەک هەرداناوە ئەوە مخابن لەلایەن وڵاتە یەکگرتوەکانی ئەمریکاوە زۆر شل و کزە کەوا بوو بوونی فەرەنسا لە عێراق گومانی تێدانە حتمما پاراستن و بەهێزکردن و پشتگیریکردن و پاڵپشتیکردن لە حکوومەتی کوردستان لە پرسی کورد لە عێراق دەبێتە جددی. باشە گەلێک سپاس بۆ بەڕێز عەزیز ماملەی چاودێری سیاسی ji Parîsê li gel bû. Dema baş bît. Rêveberê nexweşxaneya îmaratî li Hewlêrê ragihan niha 44 tûj bûyên vayrûsê koronayê li nexweşxaneya wan li jêr çavdêriya pizîşkan de ne. Diktor Şaxewan Xeylanî بۆ کوردستان 24 گوت jî piraniya ew kesên niha seredana nexweşxaneyan dikin nîşaneyên tund hene û pêwîstî bi oksîjînê û çavdêriya çirheyê.